Bismillahirrahmanirrahim. Evî hevalê Feysel pirsiya gotiye ma illa Musliman tenê wê hene cennetê. Yani ji bo çûndina cennetê illa divê ku insan Musliman bibe. Yani ê ne Musliman bê, ê kafir bê naçe cennetê. Belê kesê ku ne Musliman bê, dînê İslamê dîn qebûl nekiribe, ew naçe cennetê. Allah Teala di Kur'ana pîroz de dibe inne dîne indellahil İslam. Muhakkak dîn li cem Allah Teala İslam e. Wa men yebtegî xeyrel îslamî dînen, kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike, li pey dînekî dî yanî rêbazeke din, qanûn û nîzameke din here, felen yuqbele minhu jê nayê qebûlkirin û wehuwe fil axîretî minel xasirîn û di axiretê de wê bibe ji wayê ku di xisarê de ne. Ê ku di xisarê de ne yanî di zerarê de ne. Mesela ayeteke din ê jî sûretê Beqera ayet 36 Bê wellezîne keferû we kezzebû bi ayatîna Ewanê ku kafir bûne ayetê me li vir û derewê qulbê ne. Qulibandina. Yanî îman û bawerî bi pêxemberê min, bi kîtabê min, bi dînê min îslamê neanîna û ayetê min li vir û derewê qulibandibin, înkar kiribin, ulaîke eshabun narî, ewane hevalê êgir in û hum fîha xalîdûn, wê ebedul ebed jî tê de bimênin. Yanî ayet di vê derheqê de zaf in. Yeke din mesela ji sûretê Alî Îmran ayeta yazdeha A duh û 11, Dibe innellezîne keferû, muheqeq ew ê ku kafir bûne, yanî dînê min îslamê qebûl nekirine, pêxemberê min qebûl nekirine, kîtaba min, şerîeta min, anayasa min, qanûn û nîzama min qebûl nekiribin, evanê wilo len tuxniye anhum emwaluhum wela ewladuhum. Roja qiyametê ne malê wa ne zarwê wa tu feydekê nadine wa mînellahî şey'en. Ji ezabê Allah Teala tu feydekê nadine wa, wa ji ezab xilas nakin. Ve ulaike hum weqûdun nar awana şewata êgir in, pêketî û ardûyê êgir in. Kedabî alî Fîr'ewne eynî weka adetê malbata Fîr'ewn. Wellezîne min qeblihim û yê beriya Fîr'ewn jî. Avana çi kirin? Kezzebû bi ayatîna. Fîr'ewn û yê beriya xwe ayetê me, mucîzatê me, kîtabê me, pêxemberê me li vir û derewê qulibandin. Feaxezehumullahu bi zunubihim, Allah Teala bi sebeb vî gunhê wan, bi sebeb vê kafirtiya wan ezab da wan. Wan girt, li dinyayê jî bire hilakê û ji xwe li axiretê Wallahu şedîdul îqab, Allah Teala ezabê wî dijwar e. Di ayeteke dinê de yanî em dîsa em bêjin mesela suretê Beyyîne suretê Beyyîne Ayeta şeşa dibêqî. Suretê Beyyine ayeta şeşa. Mezed be innellezîne keferû min ehlil kîtabî wel muşrikîn. Muhakkak awan kesê ku bûne kafir. Ji ehlul kîtaba û ji muşrika. Yani kafirê ehlul kîtab bin weke fila û Yehûdiya ê ku beriya Muhammed aleyhissalatu vesselam me kîtab ji wan re şiyandibûn. Mesela Allah Teala Tewrat şiyandibû, Încîl şiyandibû. Û wel muşrikîn û kafirê ku muşrik bin yanî yê ne xwedî kîtab bin ji xeynî fila û Yehûdiya ev qa kafirê din ê kafirê muşrik in. Weke komûnîsta, sosyalîsta, laîqa, demokrata, êzîdiya, mecûsiya, hîndûiya. Welahasil evana muşrik in. Ev kafirê bi vî rengî Heskê ehl kîtab bin, heskê muşrik bin. Hemû jî fî narî cehennem. Di agirê cehennemê de ne û hûn fîya xalîdûn û ulaîke hum şerrul berîye. Xalidîne fîya wê heta hetayê di wê agirê cehennemê de bin û ulaîke hum şerrul berîye. Evane pîsê mexlûqan e. Yanî ayet eşkere ne. Lê innellezîne amenû û amîlû salîhatî lê yê ku îman anîbin û emelê salih kiribin, bawerî bi Allah Teala pêxemberê wî kitaba wî bi roja qiyametê bi hemû kitaba bi hemû pêxemberan helalê Allah Teala helal qebûl kiribê, heramê Allah Teala heram qebûl kiribê, îhtîraz lê nekiribê, înkar nekiribê, henek û tinazê xwe pê nekiribê, avana ulaîke hum xeyrul berîye, awana qencê mexlûqan a û cezahum mukafata wa, xelata wa, cezayê wa inda rabbihim li cem Rabbê wa çi ya? Cennatu adn in, baxçeyê Ednê ne ku tecrî min tehtiyel enhar di binê wan re çem diherikin, çemê avê, çemê şîr, çemê Iraqê, çemê hingivî. Êdî ne weke Iraqa dinyayê ku însanan serxweş bike û xalidîne fîha, evana jî heta hetayê di wa ceneta de bin. Ebeden ebedî Radiyallahu anhum Allah Teala jî ji van bawermenda, ji van mumina razî ye. Ve radû anhu ew jî ji ceneta Allah Teala, ji mukafata Allah Teala razî ne. Ha zalike limen xeşiye rabbeh. Ev ji kê re ne? Ê ku ji Rabbê xwe bitirsê. Tirsa Rab ew e ku tu îman û baweriyê pê bênê. Ne ku hebûna wî tenê tu qebûl bikî. Tu pêxemberê wî jî qebûl bikî, kitabê wî jî tu qebûl bikî. Yek kitabeke tenê tu înkar bikî. Heta ne kitabekê bi timametî. Tu di wê kitabê de tu ayeteke tenê tu înkar bikî bû kafir. Mesela Qur'ana pîroz bi timamî red bikî dîsa kafir e û bi ez Qur'anê qebûl dikim lê herfeke tenê, ayeteke wê tenê, kelîmeke tenê jî înkar bike dîsa bû kafir ebedilebed wê herê cehenemê. Her demekê wextê ku Allah Teala pêxemberek şiyandî însanê wî welatî ê wê demê ku îman bi wî pêxemberî anîbin ew misliman wê çine cenetê. Piştî wî pêxemberî re pêxemberekî nû ku hat ku bi wî pêxemberî jî îmanê bênin dibine misliman wê çine cenetê ku wî pêxemberê nû înkar bikin dibine kafir wê hene cehenemê. Dînê hemû pêxembera yek e. Allah Teala ji wan re yek dîn şiyandiye ku dînê Îslamê ye. Yanî Allah Teala filahtî neşiyandiye, yehûdîtî neşiyandiye. Ne ku yanî dînê Îsa pêxember dînê filahtiyê bû, dînê Mûsa pêxember dînê yehûdîtiyê bû. Na, dînê tevekê pêxembera Îslam bû. Piştî Îsa pêxember re vana ji Îslamê ji riya Îsa derketin navê xwe danîne filah û bi Încîlê lêyîstin, xira kirin, haşa gotin ku ku Îsa kurê Allah Teala ye, ku hineka ku ew Allah a. Yanî sê îlaha çêdikin. Pey Mûsa re ev Yehûdî bi Tewratê lêyîstin, navê xwe danîne Yehûdî. Piştî Îsa pêxember re Allah Teala pêxemberê xwe yê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam şiyan, kitaba xwe yê dawiyê Qur'ana pîroz şiyan. Însanê ku vê Qur'anê bawer neke, vê kitabê bawer neke û Muhammed aleyhissalatu vesselam qebûl neke ew Ev însanê ku baweriyê Muhammed aleyhissalatu vesselam û bi Qur'ana pîroz newênê cihê wî ebedulebed cehennemê ye. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê Rabbil Rabbê Alemê.